Ey birayê delal! Dewlet xaniyê te dişewtîne. Dest dabê namûsa we, dabê şerefa we, dabê hesiyeta we, welatê we temamî kuşt, perîşan kir. Ev qe xîret te kune. Ev qe xîret li ba we tune pozê we naşewite. Di Tirkiyeyê de di weza de ev ayetê pêşî naxwîne xelqê gunda xaric. Sade dibê înnemel mûne îxwet. Yanî çi ye mumin birê hevdû ne. Ayeta pey re dibê la yexsar qewmun ala qewmin tu qewm ji qewmkî zêdetir tune ne. Dema ku zimanê me, dînê me, eqlê me, namûsa me, canê me, malê me, miletê me, welatê me wetê ku azad û serbest bû wî çaxê em birê hev in. Wî çaxê em di vir de birê hev bûne. Em di heq û hiqûq de birê hev in. Zimanê te ji te bisîne, welatê te bisîne, mamleketê te ji te bisîne û tu vê em bira ne, eva ne biratî ye, eva koletî ye. Em dê welatê serbixwe dibêjin na. Em dê bînê serbest em dibên na. Em dibên ziman dibêjin dibên na. Em dibên ew tiştê ku Xweda daye me ji me nesîne dibên na. Em di ku de birayê hev bûne? Ev ya ji we pirs, em di ku de birayê hev bûne? Ha ew însanê ku vê biratiyê qebûl bike, bêîman e, bêxîret e. Ew însanê ku vê zulmê qebûl bike, karê tune bira here camî. Bêîman e, bêxîret e. Kî be bira bibe? Binê Teyîb, ez bi wî Xwedayê kim însanekî ku birçî be, roja Remezanê mehekî li ser hev bigire bê ez hingê loqê nan bixwim. Dema ku roj loqêk nan dixwe avê vedixwe çiqas bîna wî derkeve. Dema ku yek kurdî tê kuştin hewqasa kêfa wî tê. Ez mîsal jê vira bidim hûn ê bikenin. Hecî Nesîb li Mûşê li ba me hebû, digot seda ku em tên ba te, digot ku ma çeba şêx û malê xelqê behsa Xwedê pêxember dikin. Digot ku em tên ba te tu behsa Tayyîp Erdogan û polîsa dikî. Min got Heciyê delal, ew tiştê ku Xwedê daye min Tayyîp û polîs ji min distînin, ew tiştê ku Xwedê daye min ez ewî dixwazim.